مەلەیە تەماشەوانین هێژا 39 ڕۆژن خۆ پێشاندانین لە سوێدای بەردەوام بکەن کو پشتگیریەکە نافخۆیی بەرفەرەح وەرگرتن هەنە هەر ئیرۆ ئەنجومەنە نیشتمانیا کوردی لە سووریەی خۆ پێشاندانەکە یانشی سەکنەکە پشتگیریە ji بۆ خۆ پێشاندانین سوێدەی لە قامیشلۆ یا ڕۆژاوایی کوردستانی لێدار دەکەن هەروەها داستان ناودەولەتی دەژی پشتگیریە ji بۆ خۆ پێشاندانین سوێدەی هەردچە بەرفەرەحتر دەبێ هەر ئیرۆ وەزارەتا دەربە یا ئەمریکای بخۆشی ڕاگەهاند کو پەیوەندی لەگەل خۆپێشاندانین لە سوێدەی برێڤەبرین وێ خۆپێشاندانێ و سەرکردەی ڕوحی سوێدەی ئێکو لە دارکەتی هەیە وێ مژارێک و مژارەکی گرنگ بێگومانیا لە سووریە لەگەل جەدعان عەلی سیاسەتمەدار ji ستودیا کوردستان 24 دێ بگرن دەست بە خێراتێکەکەی جەدعان ئەکەی جەدعان 39 ڕۆژ دەمەکە گەلک درێژ بێگومان خۆ پێشاندانین سوێدەی بەردەوامن بێ ڕاوەستان 39 ڕۆژ گلۆ پەیاما vê xwe pêşandanê di asta navxweyî de û di asta navdewletî de jî gihiştiye cihê xwe tu çawa dibîne? Ême dibêjim lebata di Sûriya de çêbû û awir hatine ser rewşa Sûrî û krîza Sûriya xerab ji civata Komkara Erebî wextê dest pê kir û erê dana û kursiyê rejêma Beşar lêv zîvirandin û serok komarê serok rejêma Sûriya amade bû beşdar bû di wê ew de wê civatê de ji wir dest pê kir geşbîn li cem rejêma Beşar çêbû û serokê wî emnê wîna muxaberatê îslamî hemû û layîngirê wîna jî inu Ereb poşman bûne li Beşar wê lê vegerin û nema guh didine ne milletê Sûrî û ne daxwaza û ne çareseriya û ne tiştekî yanî di vêna de gavê ew avêtin an jî paşekêş kir daxwazê dewletên Erebî jê inu ber çareseriya siyasî were gavek bi gavekê em ser hev de werin ji bo em karibin çareserîkê çê bikin ji krîza Sûrî û vê kuştinê û vê koçberiyê û vê wêrankirê rawesteynin ew bikin lê paşekêşa Beşar bişûnde û erê nekir ser daxwazê dewletê Erebî jê hişt got bi rengekî dî pêre team yani yek mirov dikarê bêjê xwepêşandanên Swêdê proseyek nû deriyek nû belê li ber şoreşa Sûriyê jî ve temamen yani destpêka şoreşa Sûrî her xwepêşandan bûn û bê çekdarî bû bê tiştekî ji xeyrî sivîl û medenî bû û srogan û daxwaz û ew ne her çêkirina pakbûn û xweşbûna di rewşa meîşî û keramet û kêmkirina tedexul jî an jî destdirêjiya emnî di nav rewşa millet de û rojane û pêtiviyê rojanê axirî yanî verin lê dûvira ew rewşa Sûrî tedî hate guhertin û ew bû çekdarî ketiye de û gelek destwerdan ketinê de şixul xera aniha ev xwepêşandanê li Swêda û li gor siyaseta tiştê got dibê û em dibêjin sînaryon li ber Emerîkana hene derbarê rewşa Sûrî de ino gereke guhertinek çêbê gereke ew bê carekê ji aliyê leşkerî ve meselen çekdarî ve ino gelek hêzên û alavê leşkerî û çekdarî birine derbasî Sûrî kirin ser sînorê Iraqê û Sûriya ji bo alesas rê bigirê hêzên Eyranê û tenef û dêra zorê û an jî deverê got dibin destê Emerîkana de bi heva girê dê a got qesed îdare dike ew nadike ew alîkek bû aliyê rewşa siyasî ve jî ino meselen wextê sefareta xwe Şamê rakir an jî leğû kir navê Şamê li ser navê Sûriya tenê hişt gomanên hene dêne Swêda gomanên hene dêne Hesiça gomanên hene dêne baregana xwe ya çekdarî ji bo parastinê elmuhim ev gavin û dibêjin ino Emerîkan sînaryok heye berî hilbijartinê wayê nû ê serokkomarê Emerîkana gereke guhertinekê Sûriya de çêkin tu dizanî kek cidan yani mesela xwepêşandanên Swêdê gelo giringiya xabatên sivîl demokratîk yani niha mesela rewşa şeriya Sûriyê 11 sal zêdetir devam dike belê lê xebata
سیویل دموکراتیکونها لە سوێدەی ژڤا سەهن و ڕۆژە ژڤقا ساڵاژی بەلکی بەرهەمێوێ بێشترە و بێتر بەرچاوە وەک ئەنجومانە کوردیژی ئەمە وەک بەشێک ژە ئۆپۆزیسیۆنا سووری و ژە تیلافێ وەک نامە گەرەکە بریار هاتەستاندن ئیرۆخە پێشاندان ئان سەکن لە قامشلۆچێ ببێ ji بۆ ینی پشتگیریە خۆ بدنە خویاکردن بێژن تەدامن بە ئۆپۆزیسیۆنێژی و بە سوێدارە بکەن ئەv ئەژ ئالیکی بەژ ئالیە دیڤە نامەنەژ دەولەتێ هەرێمیرەژی و ji rejêma beşarrejî û ji opozîsyonê û pêkhatiye Sûrî bi tevayî ino em wek milletê Kurd li Sûriya dixwazin xebata aştiyane xebata sivîl û guhartinê mezin li ser erdê û Sûriyak nû ava bibe li gor biryarê navdewletî li gor biryarê navdewletî mesela 2254 daxuyaniya Cinêfayekê û biryarên din wek pêwendîdar bi rewşa Sûrî ve birastî ev nama ême dibêjim gelekî pêwîst û belkî derengî jî ket Başa giringiya piştgiriya Kurd ji bo xwepêşandanên Swêdeyê peyama wê çi ye? Peyama wê bêhtir siyasî ye yanî tiştek emelî ser erdê em nikarin alîkariyê wara bikin lê aliyê siyasî ve wextê pêkhatîkî wek milletê Kurd di Sûriya de piştgêriya xwe ji Swêda re bidê xwedin pêkhatîkî ew jî serekeya di hindir wê Sûriya de û cidaya ji Ereba û ji Misirman ew najî birastî mena wê ya siyasî ez namê digihênme Helfa Dewlî namê digihênme Umam Müttehîda namê digihênme rejêma beşar wek min gotî namê digihênme pêkhatiye Sûrî bi tevayî ino em destê xwe bixine destê hevdel kêleka hevdû bin bêhtir em ê karibin berhema destxwe bênin bêhtir em ê karibin li rejêma beşar teng bikin bêhtir em ê karibin şovîniya û xiraba teng bikin got em karibin ermancê milletê Sûrî pê bi destê xwe bênin bi piştgêriya navdewletî piştgêriya biryarê navdewletî heger wa çê bibe û têklayî zêdetir bibin piştgêrî zêdetir bibe nav Kurda opozisyona Sûrî û pêkhatiye Sûrî ê got dixwazin vê rejêmê biguharin ê got dixwazin Sûriya nû ava bikin ê dixwazin şerîkê Sûriya nû bin û hemû kes cihê xwe tê de bibîne weka kesekî Sûrî weka xudanê vî welatî ê got zulm û zora bi dihê sala serwara derbas bûye got nikarî bûn şuûr û ast li cema çê bibe hestek li cema çê bibe ino xudanê vî welatî ne her xerîb û beyanî kekê cidan li gel gelek yani birê ve birên baxwe pêşandanan çalakvanên siyasî û yani kesayetiyên siyasî ê ji Swêdê re ku min hevpeyvin kirî pêşwaziyekî gelekî germ ya piştgiriya Kurd dikin ji bo wan giringiyekî wê gelek mezin heye û yani ji bo berdewamiya xwe pêşandanên xwe jî wekî piştgiriyeke mezin dibî belê birengekî ji renga ino rêveberiya li herêmên Kurdî çêbûyî an jî wek dibêjin Bakur û Rojhilatî Ferêt û Sûriya ew jî rêveberîke bi rengekî ji renga rêveberîkê pêşkêş dikin ino xwe bi rêve bibin dûrî hêzên ewlehiyê û hêzê Supayê Sûriya û çekdar û zulm û zora wane û axirî ev rengê henê wek dibêje wilo teşabihek di nav wa de çê dibe zaid ino milletek pêkhatîkî sereket di Sûriya de û ji kevin de ji dîrokî de yanî tiştê dîrokî hene di nav Kurda û her pêkhatiyê di Sûriya de ê got qebûl nekirine zulm û zor û rejêma emnî rejêmên hatine ser desthilata Sûriya bi Hafız Esed û kurê xwe û êberî wana jî her xelkê Swêda bi rastî carê nefes û helwesta wana a got zulm û zorê qebûl nakin a got tehdê qebûl nakin a dixwazin got bi kerameta xwe jiyana xwe derbas kin heger şirîkatîkek xurtir çê bibe ême dibêjim Encumena Kurdî û milletê Kurd gereke gavê bileztir û zêdetir bavêjin bi aliyê piştgêriya xelkê me li Swêda ê got daxwaza wek heviyê welatekî nû û bi rengekî nû û rejêmên bi vî rengî cihê wa di Sûriya de tune bêya gelek spas bo tekekê cidan got mêvanê me ser şaba spas